Şer perê ku ji wan re tê veqetandin ji we re bihata wê çawa bû? Ji me re bihata pir baş û ji me re nayê. Zaten ew dive gule û ser me de dê barandin zaten. Zaten em bi gula berî xwe didin. Kes berî me nade kî. Ne wisa? Wisa ne. Ê tamam de ev ev bêedaletiyeke çawa ye? Yanî pere şer re tê veqetandin ji xelk re. Edalet tune di Tirkiyê de edalet li kê de Tirkiyê de hev yek û hev ti carkî tune bûye. Mesela li Anqereyê yaşamıştım edaleta ku li wê der heye li vira yaşamış nabim ez. Li Anqereyê yaşamıştım ez 20 salî dimînim digerim li wê derê rokî kîmlikêm aramış nake. Ez têm Diyarbekir bi hezara hezar ciya min aramıştın yoxlamıştın kîmlikê min ji min distînin kîm ya nerede yaşıyorsun ne yapıyorsun ne ediyorsun. Ka viya edalet e. Tune yani adalet zaten Türkiye'de yok. Yani Peki saleke sürecê dest pê ke, pêvajoyê dest pê ke. Di vê salê de heqeten duruma ekonomî çêbû, baş bûye? Durum, durum tune. Ekonomî va em, em jî eynî îş dikin. Ekonomî zaten sifir altında sifir e. Tune tişkî ekonomiya Tirkiye qediye, ji zaten miriye. Tişkî tune. Yani ew ji xwe re dibe herê ekonomiya me baş e, ekonomî kê de. Wê çawa çêbibe? Çare tune ye. Çare ancak ew ji serî herin, ew çare çêbibe. Wê çaxê ew îla kî yekî helal were pera bide, wî perê xwe toplamiş ke û miletê xwe ew bike. Yoksa çare tune. Rewşa me ne baş e, mirê me emele ye, ah me milyarek anî ez vir dayim. Çi qal ber we dide? Çi? Ev tişt çend roja dewam dike? Wele heftê nar, sê roj çar roj. Ê we çawa durma we em hûn çawa serê me hêtîn û çawa îdara xwe? Çi em tînin merê me emele em çolan in çolan in. Em perê çola tîn zivistanê dixwe em biharê derdikevin. Eka em ê çi bînin? Em çola dikevin heta payîzê em îş dixwin em car derdikevin çolan. Ka em îşa da mînin. Ku perê te hebe, ku aboriya te baş be, ekonomiya te baş be her tiştê te heye. Ê aboriya we çawa ye? Aboriya me tenê bi min tenê nabe. Aboriya min baş bi ne merseleyê. Ez tenê baş bûm tu ne baş bî nebû. He dibê gava ke mere bisulman bi, he gava mere îslam bi, dibê ki ew ê gava kî egê kî ez têr bûm û ê cîranê min birçî bi, birê min bisulman birçî bi ew ne ji me yê. Were yê. Ê tamam hikûmeta îro jî li ser navê îslamê di gelek tiştan. Haya wî ji tişkî tune ye. Hikûmeta îroyîn haya wî ji tişkî tune ye. Ê wî ew mehê 300 400 milyar pere 250 milyar pere digire. Haya wî tişkî tune ye. Haya wî ji feqîr û fiqara tune ye. Yanê gerekî merev zanibe kî edalet bi vî hewî nine. Edalet mere tek xwe dişinmiş bî tenê ez ez halê min baş bî û cîranê min birçî bî û û bisulmanê dora min giştî birçî bûne awanekî me mersele ninin vana. Gerekî merev êşît be. Gere haya merev ji her derê hebe. Ez vê bipirsim, saleke pêvajoya aştî û civaka demokratîk hatiye lidarxistin. Ev pêvajoyeke ye. Dixwazin aştî û demokrasî were vî welatî. Ê wê vê aboriyê wê çawa aştî û demokrasî were? Aşitî tune ye. Kî divê bira derewa bike? Aşitî tune ye. Eg aşitî heba îro em ne di vî halî de bûn. Aşitî gere bi rastî be, bi biratî be. Aşitî çi ye? Aşitî anama wî gerekî meriv yek be. Were ye. Hegavakî mere ne yek bî se demekê dere û vî tişta. Aşitî bi vî hewî ya, biratî bi vî hewî. Erê ku biratî û aşitî were jî ku ekonomî xerab be wê çawa? Ekonomî va min goya, ekonomî min goya ya kî însankî gavakî halê wî baş be û ji te re bêjim cîranê wî birçî be, aqrebayê wî birçî be demekî haya wî însanê ji tu tişkî tune ye. Yanî wî însanê sade tek duşinca wî ew tenê ye. Dibê bira ez baş bim ê de kî dimire kî dimîne ji me re mersele nine. Yanî gerekî meriv yek be. Meriv yek be. Edalet pir tişkî muhîm e. Edalet gerekî bi rastî be. Edalet gerekî bi dogrîbûn be. Edalet gerek bi biratî be. Edalet gere însan yek be. Gere tu ferqê neke. Bira Yahûdî bijî, file bijî, xiristiyan be, cînanê te be gere tu zulmê lê neke. Gere tu heqê wî nexwe. Gerekî îrqê wî, cînsê wî çi be se gere tu sagiyê jê re gustermîş bike. Edalet bi vî hawî ye. Nekî ez bêjim ke ev ya reş e, ev ya spî ye, ev ya sor e, ev ya irqê wî çi ye, ev ya kî li ba Xwedê Teala însan giştik yek e. Edalet bi vî hawî birayê min. Ekonomiyeka bi edaletî jî lazim e. Ekonomîk vaya min goya ekonomîk dibêje ekonomî ev tişkê derewa derewa dikin yanî evana edalet şey ekonomî Mehmet Şimşek derewa dike dibêje ekonomî bi vî hayî bi vî welahî derewa dikin. Derewa dikin. Gişti derewa dikin riyê xwe reş dikin. Di ayata Qur'anê de bê kezaben, kezaben çi yê? Însanê derewçîn. Ew însanê gava derewa bike dibe dijminê Xwedê. Kî dibe? Dixwaze bira bavê min be. Însankî gava derewa kir dijminê Xwedayî. Ha. Ji wirê hatî te çep û rastê xwe mêze kir, tu li bazarê li çi digerî? Wele bazarê de zarok ne li mal bûn û ji min lîsta avêtibûn gotibû ji me re firinga bistîne, bîbera bistîne, hêk bistîne. Ê hûn dikarin bistînin, rewşa we ekonomî çawa ye û baş e gelo? Ekonomî tune birê min. Ekonomî tune sifir. Bazar buha ye û ekonomî jî buha. Yanî bazar jî biha ye. Bazar jî buha ye. He bazar jî buha ye. Market ji xwe biha ye. Market zaten di ferel tawanê dixe. Market da buha ye. Îca bazar birayên kî ji wera marketê vira dayên kî kêm e. Dîsa jî hûn dikarin kirin. Na na Quran nikarin. Ancak yani mesefa malê dikin. Eger gotibe 5 kilo 4 kilo stînin. Gotibe 3 kilo 2 kilo stînin. Yani Sanki dema hûn li bazarê digerin jî ê erzan ku bin hûn çi distînin? Tabii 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 tabii. Wa lüks lüks tu kar bistînî zaten. Te zaten pirek yekcar dibe dibe rebe êvar. Bazar daha kev dikeve. Dibe daha inkî erzanî çê dibe de xelk dezgah xwe nikare neqale rake. Ama dibe birawer 5 kilo 10 milyar mesela dibe 5 kilo 5000. Peki li welatekî, li cihekî, li bajarekî eke ku aştî hebe jî, demokrasî hebe jî ku ekonomî tine be wê çawa çêbibe yanî? Herb çêbe. Herbe çêbe zaten herbê de ne. Em herba ekonomiyê de ne. Şerê ku li ser herbê diçe, were ji ekonomiya xelkê re çawa çêdibe? Çawa çêbe zaten zaten herbê de ne. Em şerê ekonomiyê de ne. Em şerê ekonomiyê de ne. Açık açık. Yani ne ne gibi silah yani. Ne gerek ne silah zaten. Silah wan ekonomi me dixine xwe li rad dikin insanê feqîr zaten miriye. E zengîn zaten zengîn dibe. E zengîn zaten zengîn dibe. Zaten şerê me şerê çi? Şerê me şerê ekonomiye. Ne wisa? Yani millet zaten şewitandin. Mala millet şewitandin. O ekî wê xwedaya wan xwedê nehêle. Xwedê nehêle heqê me. Makarnacî pirin. We tu zanî. Xwedê heqê me nehêle. Me ka da bêm çi ez birê. Aş pîrekek pir seremezek du danê varê dibe, tu verê mezek pîrek giş erdê top dikin. Vallahi pîrek erdê top dikin. Gelekî mala wan de mêwe nakeve mala wan birê min. Sêvekî nikare bikire însan. Bê C vîtamîn bixwin. C vîtamînê xelk artık portakala naxwe xwe lahane dikire xwe. Lahane dibên bikirin. C nikare portakala bikirin. Ma beş kir be dünya alem ki pêzane. Am bize giska ka alışveriş dibe. Ka alışveriş dibe gis sekinîne. Erzanî bana giska alışveriş bikirene. Gis sekinîne. Ah, çi bike camêr? Ev malê xwe belkî 10 cara rat ke 10 cara datîne. E xelk nikare bikire. Man xelk şewitandin ha şewitandin. Xwedê hema heqê me nehêle. Pazarê tu zebze firingiya difiroşî. Hezara însan tê û diçe. Heqîqeten wek berê însan dikare tişta bikere? Na. Yanî ana firingî be'lêcan, îsot, qarnîbahar pir erzan e ama nayê firotin. Çima? Çima? Çunkî pere tune ye abê. Pere tune ye. Firingî ana vî firingî 15 milyon e. Marketê de vî firingî 40 milyon e. Yanî satilmîş dibe da firotin dibe ama pazarê de 15 milyon e nayê firotin. Be'lêcan. Vî be'lêcan market de çoxa yana 40 milyon 50 milyon. Yana 15 milyon e nayê firotin. Em heta warê em ser nigan e yanî nayê firotin eşya em zarar dikin kar qazancê me nemayê kar tune yê. Çima sedema vê meselê çi ye xelk nikare firingiya bikere û nikarin kara xwe bikin? Pere tune ya bê vatandaş tê cem me dibê pere tune yê kîlokî firingî bide nîv kîlo be'lîcan bide nîv kîlo îsot bide yanî pere tune ye a. He wellahî em jî yanî Çare çi ye çare? Ez çare. Wella abi çare yanî ez jî ez jî nizanim çare çi ye ama yanî durum waziyet krîtîk e. He wellahî. Yanî way esnaf tu dibinî giş way rûnî kiriye. Îş tuneyî way giş rûnî kiriye. He wella. Tu hûn tên bazarê hûn çi dikerin hûn dikarin tişta bikerin? Êde ka mecbûrî kam bikaribin nikarin mecbûrî em bikerin wela birê me. Her teamî jî meriv dikirî kemê çav ke wala pir buha bûnî pir çêbiya. Erê wala. Te çi kiriye mesela ez merak dikim te çi Wala min firingî kirine sêv kirîne û û bi gurzek pîvaza. Hûn ê çend roja li ber we bide? Heta heftekî din. Heta hefteyeke din. Heta heftekî din e hîn ez ê bikirim. Te hîn bikerî. Ema tu li gorî dilê xwe nikarî tişta bikerî. Erê wallah were ya. Kama kar li gor dilê merivê ê du sê milyar herin. Wallah du sê milyar herin. Her tişt ser ekonomiyê. Ekonomî ew ê îro însan ew bike ji ew ê bixe ji ser nîgan bixe ekonomî. Ekonomî wextê tune be tu tişkî meriv tune be. Ekonomî ji hemû tiştî pirtir girîng e. En girîngê mezin ekonomî ye. Yani îro aşitî were zê gava ekonomî tune be ortê de dîsa zê ek nabe. Ha aşitî xweş e, aşitî înşallah aşitî bibe. Em dixwazin nikî zû aşitî bî bes e dîna ew qasa sal însan yani daha kesek nemire. Şer nebe, pevçûn nebîne, tişkî nemîne. Ji ber wî em dixwazin kî Ekonomî zî baş be. Tam jî ez di vir de dipirsim. Mesela va ez kêliyeke hatime vê li vê bazarê digerim. Bi du sê caran balefirê şer rabûn. Ê perê ku ji van balefira re tê veqetandin ji gel re were veqetandin çawa ye? Ma xilas dibe ew. Her her sefera ra bibe zanî bi trilyonan pere diçe. Şer tune balafir çima radibe? Yani sözde Aştî ye. Aştî ye. Yani çima kî ye balafir radibe kî? Nizanim. Başka derê kî din de cî kî ye. Nayê te. Her roj dengê wan we aciz nake. Her aciz bû. Ez ne ser mezelan hatim ez aciz bûm bixwe. Gır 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 piriya çûn ez aciz bûm yani. Yani tişkî yok ne durust e. Te hatî dikarî tiştekî bikerî tamam. Na wele tişkî nakirin. Tişkî nayê stendirî. Her tişt biha ye. Çima yanî ew hat kirin? Ki heqa Xwedê nîne yanî. Ya zilm e. Erê wele. Kam çi bike nizanim bêm çi day. Xweş dibêjî va Xwedê rehetiyê bidê na. Niha ez vê meraq dikim. Min hinekî bala xwe da şêla te jî, bala xwe da te jî. Sankî li bazarê jî tu li tiştê erzan digerî. Em tiştê erzan digerin were. Zatî em nista nika bistînin. Tiştê ba em nika bistînin. Em nika bixwin. Tune îş tune guş tune û sadece bihayî ye. Zêdetir tişkî din tune awayî a. Belê kêliyek berê balefirê şer rabûn ne, teyarê şer rabûn. Ê perê ku ji wan re tê veqetandin bira ji we re veqetandin. Yaw zatî tiştê werkîno hak ji me re veqet tiştê hewan te dere ji me re veqet halî başqe yê. Her kes ekonomî her tiştê doxrî bibe. Zatî tiştê boş dehere. Awayî. Ê baş e gotin aştî û demokrasî wa ew jî tê xeberdan saleke dest pê kir sûrecê. Salekî de rewşa durma we ekonomî çêbû xweş bûye? Na, tu demokrasî tune, tu tişkî wer tune. Ji xwe re xapandin e. Viya xapandin e. Demokrasî tune. Kî dipirsî dibêje pere di berîka me de nemaye. Hûn çawa îdara xwe dikin? Îdara xwe bi rebê ane bê dikin. Ka bê çe bikin? Merivê emeklî ka çi çi pere bikê? Em dişû muezim 15 bina 16 bin. Ka 15 bina milet pê geçima xwe dike. Ha inşallah îrade çikî xwe şê bibe. He, ümida me hey yanî. Ümida me hey çikî çikî xwe şê bibe. Peki yani Tevî ku qala aştiyê û doza aştiyê tê kirin jî ê temam aborî aborî ekonomî baş bûye tevî ku doza aştiyê tê kirin jî. Barê çê bibe ergona ser ergon çê her tiştê erzan bibe. Heta barê ki çê neke mile şiyar nebe ser halê me ev e. Başka kabî çi? Merak dikim ana di berîka te de çiqa pere hatî bazarê? Wala pere bîka min de a pîka min de o xarima min de ava yî be tişkine sedî ava ava yani du milyon hey kaja çi du ses milyon ya deyna derneke baş. Deyna derneke baş. Sem deyna derkeve. Em çek Xwedê yardımcı me û monta me heme kişan. Wala dore me bi. Me caya durma ve çay hun çay millet çi bekem. Durma me em kî pirsin dibêje ekonomiyê pişta me şikand. Ew pişta me kişand. Bûrê kayî kî karî viya bisîn. Aşte kîlo 75 milyon. Kîlo 60 milyon. 80 milyon. Patates 50 milyon. Tabii çi millet rast dibêje. Millet heqlî ye. Heqlî ye. Ev jî hevala min e. Hevala min jî dibe ki dibe çima tu pira ne ye, kesî pira ji ku bîne. Ew jî heqlî ye.